Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja bernameyeke din, şevek din ji şevên hicranê, şevên li xwe mikurhatinê, şevên peyvê, şevên derbirînê, şevên dahênanê. Belê. Îşev mêvanê bernameya min sînemagerê Kurd Şêroyê Hindê bi xêr hatî ser seraser çava. Her wiha Safînaz Ebdikê sînemagera me yî delal tu jî bi xêr hatî. Ez pir kêfxweş im wilo bernameyekê de. Em derd û kulê xweş ev dûr bêjin. Em tiştekî veşartî jî nehêlin. Ji bo em karibin bigihêjin armancê. Şêro gelek cara yanî min bi xwe jî di bernameya xwe de ev pirs kirine. Hem li bakur hem jî li başûr. Pirsên sînemayê, pirsên ka em li ku ne. Ka gelek cara di meselên romana de mesela geleka gotî wela tune ye, şano nivîsandin tune ye, nizam helbesta kurdî nizam çi asê de weya li aliyekî di mesela wêje û edebiyatê de. Lê mesela sînemayê de heger em bên yani em hinekî wilo nekin trajedî wela birîn û tiriya xwe deynin ser û nebûyî awayî lê bi awayekî em bêjin rasterast. Eger em behsa rewşê bikin, rewşa bi taybetî jî li Rojava. Sînema li Rojava di çi astê de ye, rewşa wê çi ye? Fermo. Yani ji xwe dema ku mirov behsa sînemayê bike, bi taybet wek te got li Rojava, em nikarin behsa demek dîrokekî dirêj, dem dirêj bikin li vê derê li Rojavayê Kurdistanê. Ji ber ku her car çêkirina filman yan jî xebatên ji bo sînemayê hatine kirin, hatine astengkirin. Lê dema mirov behsa sînemayê Rojavayê Kurdistanê bike, mirov dikare behsa hinek rewşên din bike. Rewşên çawa nîşandana filmê, temaşekirina film, çanda temaşekirina film. Derveyê wê nayê lêkolînên ku li ser sînemayê hatin kirin. Xebatkar û sînemagerên ku bi tenê Karê wa dima xwendina hinek pirtûkên sînemayê, gotarên ku dihatin nivîsandin, şîrovekirina filmên ku dihatin li cîhanê hatin çêkirin salane. Yani em dikarin behsek behsa çandekê bi vî rengî bikin. Yani li gemero dîroka salonên sînemayê li Rojavayê Kurdistanê vegere em dikarin bi salên çilî û vir de 1940 û vir de yanî hemû bajara sînema li hemû bajarên herî biçûk jî li Rojavayê Kurdistanê salonên sînema hebû bi hejmarekî mezin jî û filmên herî yanî astek bilind de dihatin nîşandan. Filmên Fransî bûn, yên Amerîkî bûn wê çaxê. Paş re hêdî hêdî nik filmên Erebî jî derbas bûn. Heta ku dema em bêjin salên 80 nekî karkirinên xirab yên rejîma Be's li vê derê zêde bûn. Hêdî hêdî ew salonê bûn filmên ku tenê wê siyaseta wan dipejirîn, wê sîstema wan dipejirîn hatin nîşandan. Lê dihat nîşandan dîsa jî. Lê em karin bêjin 15 20 salên vir de, salên notî du vir de ew salon jî hatin girtin. Ew salon bûn cên zemawenda bûn cên daweta. Bûn ew navendên çandê. Qels bû. Navendên çandê bi xwe jî nema êdî film hatin nîşandan. Yani şano hebû, ca caran hinek helbest hebûn. Belkî hinek konserên muzîkê biçûk biçûk li van dera hebûn lê sînema nema. Yani, yani heger maba jî filmekî pir kevin tanîn mesela nîşan dan temaşevan jî çaretin nebûn. Yani em karin behsa dîrokek temaşekirina filma li Rojavayê Kurdistanê bikin. Yani gava tu hinek ciwan yan jî hinekî rewşenbîr hevalên me rewşenbîr em em didin hevdû diaxivin. Yani tu guhdar dikil wana ku hemû filmên ku gerek insan temaşe kiribe ji bo ku sînemaya dinyayê nas bike wan wan ciwana wan rewşenbîra ew film temaşe kirine. Him dîtinê jî carekê ji dua siya jî û him jî lêkolîn jî ser kirin. Yani derhnerê wê nas dikin. Bi çi awayî hatiye girtin. Yani zanyariyên. Ji bo naskirina û xwendina filmê Rojavayê Kurdistanê heta astekê di nav ciwanan de hatibû peydakirin. Lê me got wek salên dawiyê de hinekî li paş ma. Ji derveyê wê na, derveyê behsa van meselana bikin yanî meselê nîşandanê û temaşekirinê hinek derhiner yan jî sînemagerên Rojavayê Kurdistanê hane hebûn bar kirin yani çûn ê ku li Ewropayê xwendina xwe berdewam kir ê ku ji xwe ji gava ji vir çû dawî li Ewropa sînemaya sînema xwend hinek ciwan vê derê hebûn hinek rewşenbîr hebûn ê sînema karê sînema dikirin karê sînema ne yani em bêjin wala film çê dikirin yani ka lêkolîn dikirin hineka dinivîsandin ser sînemayê Ewana jî hinek xebatê xwe xebatê we hatin astengkirin yani. Carekê du sî hatin astengkirin wa jî hinek li Amedê dimînin, hinek li Silêmaniyê dimînin, hinek çûn Ewropayê. Yani em hinek sînemager Rojava hene mesela mînak Mano Xelîl, Teymûr Evdikê, Nedîm Ado, hinek navên din jî hene. Evana belkî dostê me ne tu wan nas dikin hinek din jî hem rastî milê Efrînê, milê Helebê hinek xebatkarê din sînema hene. Ekremê Heydo dema dawî ji xwe hat wê de. Yani ew kesana ji ber ku karê xwe ji Rojava ra kirin çûn li Ewropayê xebatê xwe kirin girêdana wa binekî li Rojava kêm bû bandora ew filmê ku çê dikin nema Rojava em wê çaxê nema karin sînemaya wa jî li ser Rojava hesab bikin. Ne wek sînemager xelkên Rojava. Yani xelkê Rojava lê ji bo sînemaya Rojava nehatin naskirin. Em behsa bêjin rewşa îro rojî û em bibêjin wan Çîrokên îro ka em bêjin çi tê kirin çi nayê kirin lê pirs min dixwest ji Sefînaz bipirsim. Çimkî ev jî giring e. Em bêjin mayîna wê li bakur û aniha hatina rojava. Eger em bêjin wek berawerdî ya muqarenê bikin. Em bêjin çend sal jiyan li Amedê û dê çarçeweyeke hunerî û sînemagerî de. Heger em bibên em Em ê çawa karibin meselen li gorî te û li gorî aniha pêwistiyên îro ro bi tên xwestin û rewşa ku li bakur bû di çarçeweya sînemageriyê de çawa meriv dikare meselen sûdekê ji wê tecrübeyê werbigire? Çimkî yanî hem festîval çêdikire hem em bibêjin xebatkarên sînemayê bi awayekî berfireh têdikoşiyan û xebat û fîlm û kêşan û wî awayî. Yani ji bo mesela be li gorî min ez li gorî xwe binirxînim. Berê ez herim tu xebatê sînema li vir çê nedibûn. Erê hezkirinek ji sînema re hebû. Hezkirinek yani di nav ciwana de bi giştî jî hebû. Mesela ciwanên Rojava piçek ji aliyê çandê de kêfa wan gelkî ji sînema re dihat. Film temaşekirin gelkî hebû. Lê bêtirî wê mesela wek xebatekî kemîrê rakim, tişkî bikim, projeyek bidim ber xwe tişkî wilo tune bû. Çûyîna Bakur ez çûm, yani Bakur astek wê heye. Yani ev çend sal e mesela sazî wê hene, xebat li wir çêdibin, hinek derhênerê navê wan êdî çêbûye yani di sînemayê de. Hem jî aliyê fikir de em piçkî nêzîkî hevdû bûn. Yani ne ku ez çûbûm cihekî pir dûr mesela min sînema Ewropa min nas kir. Li wir girêdanek xurt çêbû hem jî tecrübe çêbû. Yani wek şagirtek min du sala xwend. Dûvre wek xebatkarek jî yani ez mam. Min sûd girt çiqas kêm be zêde be. Gava vegeriyam piştî çar sala. Gava ku vegeriyam mesela li vir bingehek sînema çêbûbû. Hem jî hinek nuqteyê girîng ê sînemayê hene wek sînemayê hundirê şoreşê de ava bûbe. Ew li Bakur tune bû mesela. Yani belê li wir jî xebat hebûn lê hinek nuqte wilo ev nuqtê sor li Rojava hatin dîtin tune bûn berî wê. Tenê ez anha dikarim çi bikim hinek barê hevalê xwe rakim yani. Barê wan ku ez hinek tişta dizanim hinek xebat kirine ez barê wan rakim ez piçek alîkar bim bi wan re xebata bimeşînim. Bêhtir jî em êdî proje meselen Me sînema sînemak çawa ma va bikin hîn suretek baş wek fikir di hişê me de heye. Lê wek suretek baş hîn ana li pêş çavê me tune ye meselen. Me li Rojava sînema kulu ava kiriye. Hîn ew tişt tune yani wek nazariyak li ser sînemaya Rojavayê a ku ava bûyî û heyî û êdî ev ciwan ev ciwanên di hundirê vê şoreşê de wê ser bimeşin tune ye tişkî wilo. Em hêdî hêdî êdî wî tiştî ava bikin. Bingeh heye nuqteyê wê esasî ava bûne. Ez yani vî alî de ez em dikarim bimeşin îca heta demek hîna jêr hewce dike yani nebûye demek dirêjî vegeriya min. Erê heta hêdî hêdî em binerin çi me re derdikeve yani. Jixwe mesele her ew bû, mesela sûdwergirtinê û mesela em bêjin qada berfireh a sînemageriyê li Bakur û çawa em bêjin hindek tiştan mirov dikare yanî hem alî ziman hem mesela êşê hem mesela şoreşê hem mesela birîna mezin hem jî em bêjin derdin kulin hesretin koçberîne di wê çarçeweyê de jixwe yanî ev xalên hevbeş in di mesela pêşkêşkirinê de mesela zeftkirina wê dîmenê de lê Şêro Sefînaz behsa tiştekî balkêş kir. Got em bêjin wek bîr û boçûn tiştek heye. Wek nerînek. Wek em bêjin bi erebî dibên tesewurek heye. Gerek çawa be. Lê ew tesewura hanê yanî di waqih de dikare pêk bê. Yanî ji bo ku em navê bikin sînema yan sînemagerî li Rojava yan jî yanî tiştekî wisa. Heya dawî tevlî gotina Sefînaz jî nabim yanî ku em bi çawa xebatên sînema ji hev cuda bikin. Dîsa jî ez vina tekez dikim yanî tenê karê xebatên sînema çêkirina film tune yanî ne ku tenê em vî milî re vî rengî ra jê ne yanî. Yanî ku tu ciyekî filman jî çêki û ew cî film lê nîşandan wê çaxê ew film wê bi çi wateyê bî yanî. Belkî sê ciwan çar ciwan vê derê mesela berî 20 sala jî raştibana kamîreyekê biriyekî fermiyeta di fermiyeta rejîmê de yan jî bi tena xwe bi dizî çawa ba finik film jî çêkiribana wê ew film çiqasî filmê Rojava ba wê çiqasî filmê sinemaya vir ba çiqasî karibû ev nav lê bikira te nikaribû ew nav lê bikira lê gava ku ew film li devera xwe bê nîşandan devera xwe bipejirîne xelkê wê deverê tê xebatê xwe bikin helwest û jiyana vê deverê bike film wê çaxê ew film dikaribe vê deverê yani em dikarin ana gelek ev çar pênc sal gelek film vê derê çêbûn bi deha em karin bên çêbûn hinek Fransî hatin İngilîzî hatin Kurd hatin ji Ewropayê hatin ji yani ji hemû welatan hatin vê derê film çêkirin belge film çêkirin hinek hinek xebatên hûr hûr filmê sînema jî çêkirin lê em çiqas dikarin wana navê bikin filmên Rojava yan jî sînemaya Rojava em nikarin wî navê bikin behsa çi dikim yani Gava ku mero ji xwe nerîna min yanî. Gava ku mero bixwaze sînemayekê Rojava ava bike, sînemayekê çêke gerek em ji Rojava dest pê bikin. Rojava çi heye? Şoreşek heye. Şoreşa vî gelî ji xwe ev gel vî şoreşê re bûye. Ne şoreşekî wek alavekê hatî nav me de wê xebatê şoreşê dike. Na, ev ev şoreş bi bi destê vî gelî, bi xwîna vî gelî, bi keda vî gelî tên kirin. Wê çaxê gava ku sînemayek ji bo vî gelî çêbibe, ji bo vê civakê çêbibe, gerek wê bipejirîne. Ez wek sînemagerekî ana bi çi bi çi awayî mabe bi kamîreyekê ji xwe ana çêkirina film li hemû dinyayê pir hesan bûyî yani. Hinek festîval çêbûne filmê deqakê çêbûne. Filmên festîval çêbûne bi mobaylê tên kişandin ew dîmen. Hinek kamera çêbûne garin karê sînema bikin pir bi erzanî û pir bi li ber dest in jî. Wek ciwanekî hinek xebatê sîneman karin an dikarin filmekî pir hesan û minê fantaziya xwe jî pir li pêş çêkim festîvalekê jî beşdar bibim. Lê gava ku ez ê wî filmî ji dayika xwe nîşan bidim, ji xwişkê xwe li malê ez ê nîşan bidim. Wê temaşe bikin yani nikarin nikarin fam bikin, nikarin nêzîkî wê bibin. Nûnertiya rihê wan nakin, nûnertiya ked û xebatê ku rojane tên kirin nake. Wê çaxê wê ew Ew filmê han wê çi bipejirîn? Tiştekî napejirîn. Tenê kesayetek kesayeta xwe dikarin bidin pêş. Wela Şêro filmek çêkirî wayî festîvalan niza çê û li hemû bajarên Ewropayê jî dinyayê jî festîvalan dikare beşdar jî bibe. Û ji ber ku rewşa Sûrî jî ewarteyê kî hema ji Sûrî tê yan ji Rojavayê Kurdistanê tê dibe a tamam nîşan bidin. Wek propagandayekê bi kar tînin ji xwe festîvalê de. Em bi sînemayekê bi vî rengî ez bi xwe napejirînim. Yanî Ji bo vêna ez çi dibêjim? Yani Sefînaz ew ew got mesela nerînek li cem çêbûyî lê heyat dawî nebûyî dîmen. Êm ez newê dibînim. Ez dibêjim dîmena wê jî cem çêbûyî. Em dikarin dîmena wê jî ava bikin. Kêm zêde yani kijan astê de bijî. Lê ew kesê ku xebatê sînema ji xwe gelek kes dixwaze ku te xebat bike. Ew qas kesê ku li dora te hene ji bo ku karibin alîkariya te di filmekî di cî bigirin. Ewqas kameraman hene, ewqas montêr hene, ewqasî sînarîst hene. Kesên ku ser ronahî kar dikin, ser deng dixebitin, mekyaj, ew meseleyê girêdayî vî karî giştî tune ne. Gerek tu wana ava bikî. Ez dikarim ji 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 Ewropayê bînim, ji kesên Bakur, Başûr bînim. Hin kesên xibretek wana jî heye yanî lê tecrübeyek wan jî heye lê em dixwazin ji vir ava bikin. Ji ber ku tu bixwazî sînemayekê vir bipejirîne, navê bike sînemaya Rojava, gerek xelkê Rojava bikin. Kêm zêde bila xelkên ji Bakur, ji hemû perçên dinê Kurdistanê, ji Ewropayê bên alîkariya me. Besta te divê em bibêjin Rojava bibêje. Bi heme em bêjin hûrgiliyên xwe û tefasîlên xwe û êşên xwe û xewnên xwe û birînên xwe û koçberiya xwe û yanî mebest jê derbirîna Rojava be. Û ji bo wê meselen ji bo wê derbirînê bi xwe Sefînaz gelo pirsa lîstikvana ana hat bîra min. Yanî ev li ber dest yan jî tiştekî wisa ku mirov bikaribe bi wê bandorê û bi wê giraniyê zeft bike û ragihîn û pêşkêş bike tişkî wilo mirov dikare munaqeşe bike. Bele wek lîstikvanên profesyonel ê çûnin dibistana xwendinin ê ku ev xebat bi sala kirdin tune ne. Yana heval Şêro mesen tiştek got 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 em dixwazin tiştekî gelê Rojava bêje em êşa gelê Rojava bêje. Wexta ku tu tiştekî ji hundirê gel bîne û tu êşa gel pê bêje wê çaxê ew gel dikare xwe bîne ziman. Mesela tu hevalekî yanî zilamekî ixtiyarek 50 salî bîne wek bavê şoreşgerekî wek bavê şehîdekî mesela em bibêjin. Wê çaxê ew mêrik dikare bibêje. Yanî heger ne qîza wî bijî qîza cîranê wî. Heger ne qîza cîranê wî bijî qîz apê wî. Yanî dikare xwe vebêje. Ji xwe li dinyayê mesela dibistanên pir mezin jî çêbûne di rasteqîniyê de yani millet ji anîne û wan lîstikvanî dane. Ji ber ku destpêke mesela hinek miletê me tên ber kemîrê nikarin xwe bilîzin. Ew pirsgirêkek biçûk e ez dibînim ne ne pir mezin e yani em dikarin wê êdî millet hêdî hêdî fêrî kemîrê dibe. Mesela tu kul cadê derî ragihandin heye nizam çi heye nizam çi heye. Hêdî hêdî dielimin kemîrê yani di demek Ne pir dirêj de ez dibêjim ew lîstikvanî di astek pir baş de be. Yani lîstikvanî jî na rasteqînî yani lîstikvanên rasteqîn ew ê karibin xwe bînin ziman li hemberî kemîrê. Yani em jî wê astengiyê heta demek dirêj ez bawer nakim em derbas bikin êdî. Yani ana tiştek dî jî heyî mesela em bêjin rewşa awarte bi xwe jî. Yani ew jî em bibêjin hetanî radeyekê dibe asteng ku mirov pir bi lez gava navêje ji bo ku em bibêjin mirov nelukimî yan jî nekeve. Çimkî Yani hem di di hemû biwarên meselen afirandinê jî wisa ye. Meselen gelek cara dibêjin meselen Kobanê wek nimûne em bibêjin. Yani di hiş û di rih û di xwîn û di di bîra Kurda de ji xwe pêwîst nake yani mero behs bike. Lê meselen pirsek wisa ye pêwîst e ana bê gotin. Yan bila deh salê din bimîn lê bira Kobanê bê gotin. Yani mebest jê ew. Yani tu vê fikrê re ya no? Yani ez dibînim hewcet ke anha bê gotin. Hewcet ke anha bê gotin. Ji ber ku tu dibêjî birîn germ hîna. Hîna germ yani. Hîna germ dikare xwe bibêje jî. Yani millet jî dikare bibêje ew kesê di vê xebatê jî dikin mesela dixwazin ew mesela te mînak Kobanê aniye. Em wêneyê Kobanê bidin. Xelkê Kobanê hîn germ ji vê meseleyê re dikare wê wêneyê bide. Piştî pirsgirêk derkeve jî ne di pirsgirêk belkî di teknîka me de derkeve wek heval Şêro got yanî belkî em hîna me ekîpek em hewl didin em ava bikin em pir xurt jî ava bikin. Belkî tiştekî pir xurt jî dernekeve lê ew ê tiştek dizane hestê wê giran kûr ew ê derkeve. Ji xwe tiştê ji vir derdikevin jî Pir filmê me ji xwe wek got filmê me tên pejrandin li derve ji ber ku wek reklamekî jê re tên çêkirin. Filmê me belkî meselen kamera wê ne baş tê bikaranîn belkî hinek kes ji derve tên alîkar dibin bi me re. Lê di eynê demê de jî kur in. Kur in yanî xwe tînin ziman hestê wê digihêjin te. Tu li ku derê bî jî tu bibînî tu fehm dikî ev der Kobanê. Ev der xelkê Kobanê çêkiriye. Ev der xelkê Rojava çêkiriye. Ev film vî derdî dibêje. Yani em vê demê de em dikarin çê bikin yani. Belê şiro. Yani mebesta me Sefînaz yani baş şirove kir. Yani her ez ê vê pirsê bi xwe dubare bikim. Aniha em filmekî çê bikin. Yani mebesta me ew filmê bê çêkirin. Li gorî em bêjin trajîdiya Kobanê. Li gorî êşa Kobanê gerek ew film jî ew qasî bejin bilind be. Heta wê bibêje, wê zeft bike. Yanî wek em bibêjin gelek cara me munaqeşe mesela bi şairar kiriye. Ma em helbestekê yanî derbarî şehîdekî binivîsîn, divê ew helbest li gorî bejna wî şehîdî be. Hem di sînema jî ez bawer im gerek tiştekî wisa hebe. Yanî mesela em bêjin bejin bilendahî û zeftkirina em bêjin wê bareyê wê haletê û ragihandina wê û gotina wê û hejandina insana û tesîrkirina li wan û bandor di wir de nerîna te çawa ye? Yani ji xwe ez tevî dibim bi ku bi rengekî yanî bilez gorî ev guhertinên mezin yê ku Rojhilata Navîn çêbin, ev şoreşa ku rojane gav û herêm tên rêzgarkirin û li gorî wêna guhertinên di hemû milî de tên avakirin. Yanî ji xwe behsa ana em berxwedana Kobanê dikin, lê em em ana jî ana jî berxwedana Efrînê jiyan dikin. Yanî ez dibêjim ji bo ku sînemayê xwe dûrî rewşa nûçegihandiyê bike. Wê dîmena xwe ji nûçegihaniyê veqetîne. Ew dîmena ku rojane tu lehengekî li ser televizyonê dibînî mesela çawa ji xwe pir mîdya pêş ketî yani êdî sînemager rewşa wana pir gerek bi nazdarî nêzî van mesela bibin yani karib dîmena xwe ya sînemagerî çawa ji nav qas dîmen veqetîne. Yani alam televizyonê dibînin mesela dayikek çawa mesela digirî yan jî zarok çawa birîn bûye şervanek çawa zarok xelas kiriye Ev dîmen giş televizyonê de derketin. Ya wî çaxê wê sînema çawa dîmena xwe hilbijêrine ev qas reqepolka dîmenan. Bi gumana me ez dibêjim mesela derengiyê, derengxistinê ne pir pirsgirêk e. Yani ana Kubanê wela li dar li germ birîna wê na germ em em bilez filmekî ser çêkin ez ne bi vî rengî dibînim. Ez bi rengî cuda dibînim. Tu dikarî li ser Kubanê çêke lê ne ku tu wê şerê Kubanê bikin mijar. Berxwedana şervanên Kubanê, berxwedana ew ewqas şehîd û ewqas xwîna ku hat ew erd pîroz kir wê xwînê. Yanî em dikarin di hinek çîrokên biçûçik de, bi çîrokên cuda de ê li ber dest em em bi kar bînin ji bo ku em behsa naveroka berxwedana Kubanê. Yanî em wê wê çîroka berxwedana Kubanê têxin çîrokek din têxin qalibek din ji ber ku çi gava tu behsa filmekî wek heval got waqayî rasteqîn li ser berxwedana Kubanê hat bê kirin derfetekî pir mezin ji te lazim e. Yani gerek tu wî şerî dîsa ji nû ve çêke ku dikaribe ewqas derfet cem tune ne ewqas alav û wek te got ekter lîstikvan jî peyda nabin ji bo ku vî karî bikin. Belkî rewşa me aborî heya wê astê jî nake ku em milyonê dolara jî li ser wî filmî deynin. Lê em dikarin di hinek çîrokên biçûk de wê rewşê wek sînem wek sînema em bînin ziman hêdî hêdî em dikarin haziriyê xwe filmên bi vî rengî jî ser wî şerî bi xwe jî amade bikin. Ana hinek hene, hinek hinek di sînemagerên dinyayê bi nav û dengê jî bi me dikevin têkiliya di ji bo ku bên filmekî ser Kobanê çêkin wê rewşa a şer jî bîn ziman em pir bi pir bi bi yani bi giranî em bi war distînin ji bo ku em nas bikin bê wê filmê ku yekemîn li ser Kobanê bi vî rengî çêbibe a çiqasî êmeyî yani em bi vî rengî em dikarin leztir bikin lê ez dibêjim em dikarin bi rengekî cuda jî Lê ana mesela eynî eynî pirs Sefînas ma ana ha em bêjin derhênerekî em ê bêjin Emerîkî gibê Rojava em ne Kobanê tenê lê bi çavê xwe Rojava fêhm bike û bi çavê xwe bikişîne û bi çavê xwe pêşkêş bike yanî pirsgirêk di ku de ye bera em bêjin nerîna em belkî em di riya wî kesî re nerîna wî kesî re em bi xwe jî hinek tişta werbigirin. Yanî pirsgirêk heyî wilo li gorî mesela şêro. Pirsgirêkek wilo tune mesela hevalê ku ji derve jî tên yanî tecrübe wilo hevalar çêbûye ji xwe berî ku ez bêm jî heta. Yani hinek tişt hewce dike. Mesela hewce dike piçek bi me re bijî. Wek me bibe. Yani wek me bibe wek her tişt na wek me yani me bibîne me fam bike bi me re bijî bibe hevalê me. Wê çaxê piştî ku ew nêzîkatî êdî çêbûn, ji xwe ew fikrek wî heye, ew derhêner e, ew jî nerînek wî heye, perspektîfek wî heye yanî ji tişta re. Ew ji xwe li gorî xwe dikare wî filmî çêbike, lê berî her tiştî gerek me fehm bike. Me fehm bike, me qebûl bike. Em kî ne, em çi ne? Ev ev erdek xam e ji xwe, erdek xam e ji bo sînemagerî. Erê ji xwe me xwe ez vê bêjim yani mesela melzeme li ber dest û gelek. Ev der erdek xam e yani. Yani her tişt heye. Yani hewca nake mesela wek ana heval şêriko. Hewca nake herê bajarekî giş xerab bike. Bajarê me du bajar sê bajarê me hene bi giştî xerab bûne. Erdek xam e her kes jî dixwaze were. Em her kesî re jî dibêjin ser sera ser çava yanî hûn dikarin werin. Em alîkar jî dibin. Hinek heval hatin jî em alîkar jî bûn bi wan re. Em hez jî dikin. Em jî ji wan sûdê digirin. Mesela ev heval jî tecrübeyên wan î dirêj dem dirêj hene. Em ji wan sûdê digirin. Lê di eynê demê de gerek ew kes were em wî nas bikin, hevalê me be, em jê fêm bikin, me fêm bike. Em piçek nêzî hev bibin mesela. Yani ji dûr ve nerîn tiştek ne baş e. Mesela ji dûr ve binere belkî perspektîfek şaş ser me standibe were vir hundirê vir jî tiştek şaş ser me bide nîşandan. Ew ew tiştek yani em nikarin qebûl bikin. Tu zanî li vir kedek heye, xwînek heye em wî tiştî yani heta astekê em nikarin qebûl bikin. Yani ew kes were ser saha ser çava ji bo her kesî yani em dixwazin wî tiştî. Erê yani mebesta min û em bêjin cihê cihê çand û kultûrên cihê cihê bikaribin em bibêjin danûstendinê bi rojavar bikin wek em bêjin paşxaneya xwe û backgrounda xwe û nerîna xwe li tişta yani yekî em bêjin Alman hem li xwe û hem jî li derdora xwe ne wek me temaşa dike em bêjin bîr û boçûnên wî ne zaroktiya wî perwerda wî çand û kultûra wî û 100% ew di sînemayê de jî diyar dibe di nivîsandinê de yî di afirandinê de yî di berhema de yî ji bo wê min digot lê Yanî di baweriya te dişêro. Ez naxwaz vê mijarê hingî kêfa min jî ertê. Ez biguherim. Ew sînema a ku ji bo me em bibêjin bela xewn be. Yani bila xewn be. Û li pey wê xewnê çûyîn ji bo ku rojava bê gotin. Bi gelek şêwazên gotinê yek ji wan jî sînemagerî û sînemayê. Ew Film, ew film bi xwe wê bikaribe Rojava bibêje. Em bibêjin em ji xewnê ber bi film çêkirinê dihatin û ew film li gorî yanî êşa ku li ber destê, li gorî jiyana ku li ber destê, li gorî birîna ku li ber destê, li gorî sê bajarên ji xwe xerab bûne meselen wê bikaribe. Yanî çimkî ez çima ez vêya dipirsim? Yanî hetanî aniha li ser şerên cîhanê yekemîn û duwemî heta ana film tên çêkirin. Yanî mebest cên û bersiva gelek tişta nayê dayîn bi filmekî du duwa û siya. Rast yanî ji xwe cana em wisa wek henekekê dikin. Mesela ka heval dê mesela ka çend film çêkirin wek kes jî wek grup jî yanî Ji xwe hinek saziyê me çêbûne taybet ji bo sînema. Ez bona wek kes min hîn film çênekirine. Divê ya ew filmê te ser nida kê te çêkiribû ev ser nida te çêkiribû. Şeş heft film yanî berdest hene. Me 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 temaşe kirin yanî. Min guna yanî na ez wan nakim wekî xwe yanî. Yani hîn ew filmê ku ez bixwazim tiştê ku ez dibînim, tiştê ku ez jiyan dikim bînim ziman ez wan filman wek kes napejirînim. Belkî hinek temaşevan jê hez jî bikin. Wala filmekî baş jî, xweş jî. Lê ez çiqasî karim nav lê bikim filmê min e, ez nikarim hîna min film çênekirin yanî. Ne ew e. Ne ew e. Ne ew e ku min dixwest yan jî ez ez dixwazim. Û rast dibêje yanî wê çi film tune be ku karibe êşa Rojava, berxwedana Rojava ew jêdera mezin û û û û bê hempa ya ku bûye simbolek di cîhanê de ana behsa wê dibû yanî navê Kobanê wek ku hinek hevalan digot di rojnamevanê rojnamevan digotin navê Kobanê ku herî hat gotin di salekê de li ser zimanên hemû siyasetmedar û rojnamevan di dinyayê de. Ew qasî bûyî simbolîk bajarê Kobanê kesayetên wek Şehîd Arîn Mîrkan û gelek şehîdên din Ti film tune bi karibe ewqas êş ewqas rewş bi hesanî bîn ziman. Lê ku em beramber wê em ewqasî bêjin jî wela em nikarin êşa Kobanê û rewşa Kobanê berxwedana Kobanê yan jî a Rojava bînin ziman ew çaxên filma çê nekin. Na ne bi vî rengî jî. Yani an te got te got şerê cîhanê de mesela hinek film hat gelek film hatin çêkirin. Lê mesela filmê herî ku me rojê hez dikir mesela rewşa muzikjen muzîkjenekî yan jî ew ê xebatkarekî muzîkê di hundirê wê şerî de. Yan jî dayikek mesela çawa zarokê xwe di wê şerî jî diparêze. Çîroka zarokekî di hundirê wî şerî de. Dine behsa ew qase sîlah û xelkê hatin kuştin û şehîd bûn û yê ku bajarê hatin wêrankirin û çend teyare û çend tiştekî biçûk lê jiyanek biçûk ê rola xwe mirêka di mirêka hemû êşên ku gava tu bi dehan va filma çêke wê bi giştî wê rewşa wê paşxaneya wek te got paşxaneya vê êşê gişî bê naskirin ca li pêş çi heye em dikarin wê çaxê sembolîk li mesela binerin lê me behsa mijareke din dixwazim ser bîne libekê vegerê me yani a ku deriyê me vekirî ji hemû sînemagerên dünyayê yani rast deriyê me ji hemû kesî vekirî bi taybet yên Kurd. Yani hemû perçeyên din yên Kurdistanê bêtir deriyê me ji wan vekirî bi rastî ez bêjim yani. Deriyê me ji bo sînemagerên din belkî nîv vekirî be lê ji bo sînemagerên Kurd hemû aliyê wêna her du aliyê vekirî ne li ser piştê yani. Ji ber ku însanê Kurd li rojhilat be, li başûr be, li bakur be vê êşê dizane. Jiyan dike. Li vir şer kiriye, li vir xwîn daniye, li vir ked dayî. Yani hemû Kurdên ku di vê şoreşê de beşdar bûne ji xwe li vir in. Ji xwe hemû êşê wîna dibînin, hemû hunera wê jî jiyan dikin yani. Lê ji bo kesên li cîhanê em bêjin derê me vekirî rast e, derê me vekirî wek mêvan bira bê hazir bibe, bê binere, bira bê filmê xwe jî çêke. Lê em çiqas wî filmî dipejirînin, em ê çiqas destekê bidênê, em ê çiqasî nas bikin ku ew filmê ku Ewropî yan jî li Amerîkî yan jî hemû beşên din yên cîhanê hatin li vê derê çêkin çiqasî ew filme dipejirînin wê wek ku siyaseta me dipejirînin ew qasî êşa me jî bipejirînin. Em bibînin çawa nêzî me dibin milê siyasî de çawa piştgiriyê didin hemû dijminê hawirdora me û çavê xwe li hemû êrîşên ku li ser me tên kirin digirin wê çaxê gerek em em van tişta zelal bikin yanî wek ku propagandayekê bên ji xwe çêkin wala filmek me Rojava çêkir û hinek navê şehîda bikar bînin û nav wê berxwedaniya YPG wê lehengiya wê bikin wek filmên Rambo wê actionê Amerîkî em em ti carî qebûl nakin yanî. Xwestekên bi vî rengî hatin çêkirin yanî. Hatin xwestin ku bên va filma bi vî rengî çêkin li vê derê me qebûl nekir yanî. Wek komîna filma Rojava wek kesên xebatkarê sînema çawa me qebûl nekir ne ku me got neyên Me got em nikarin destekê bidin. Hûn dikarin bên filmê xwe çêkin lê vî filmî napejirînin. Mesela digel wê jî mesela hinek rojnamevan hinek belgefilmên ku li dinyayê gişî hatin belavkirin yanî wijdanê dinyayê hejandin. Yani ew jî mesela Amerîkî bûn, Almanî bûn, Swêdî bûn. Lê dîsa jî em bibêjin şêwazê danûstendina wa bi wê êşê re. Çimkî bi taybetî jî ev mesela Kobanê de yanî xweşik zelal bû. Çimkî Kobanê wijdanekî navnetewî afirand. Ji bo wê jî mesela di wan kêlîkên germ û êşbar de yanî şê bi awayekî belkî ana bêjin rewş aramtir e bêtir şêwazê fikirînê jî derbarê em bêjin gelek mijara de lê wê çaxê germ bû û wijdanekî wek berfireh û taybetî jî te jî di yekê mijdarê de ji xwe piştî çend roja Ji bo wê tiştên pir xweş derketin. Tiştên ku ne xweş, tiştên pir bandor. Ji bo wê, ji bo wê ê me bi xwe, ê me bi xwe di wan kêlîkan de ev kesên ku em behs dikin xwediyê vê axê ne, xwediyê vê cografyayê ne, xwediyê vê êşê ne û bi vê êşê re dijîn. Kêlîk bi kêlîk ne roj bi roj û em jî di hundirê bûyerê de ne. Di hundirê bûyerê de ne ew meselen ji bo sînemagerekî, ji bo kamîrayek kurdî çima mesela me ew nedît ji derveyî mesela dîmenên ku Şêro behs kir dîmenên şer û pevçûnê û yani ew ji kutê ew mesela nû sînemagerî tune û hêdî gava pêşî Mesela hewldanên carna şexsî jî çêdibin. Ez bawer dikim ne ku ew ji ber tecriba dirêj, dem dirêj. Tecriba dem dirêj dihêlê hinek nuqta hene mesela me xeyalê me henin, fikrê me henin, tiştê me henin, em dixwazin wan bînin ziman. Lê yani heval Şêro anha got. Yani şeş heft film çêkirine lê ji bo gel çêkirine, ji bo hevalkî çêkirî, ji bo mijarekî çêkirî. Lê filmê xwe şexsî hîn çênekiriye mesela. Wî tiştî dibêje. Ev jê re dibin tecribek. Çiqas ku ne filmê xwe hîn çênekiriye. Lê gava ku filmê xwe çêbike nerînek wî jî tiştar çêbûye. Bawer dikim ev filmek. Di wan astê ê ku tu dibêjî kesê ji derve hatin çêkirin filmê wan pir bi bandor bû ew ê nêzîkî wê astê bibe. Ya na mesela yê min tecrübeyên min pir jê kêmtir in. Ne dem dirêj e yani. Ne dem dirêj e. Belkî ez filmekî bixwazim eynê derdê ku ew bixwaze bibêje ez ne di wê astê de çêbikim. Belkî piştî wê tecrübek din ê çêbikim ew nerîna min ji eynê wê mijarê re bi şiklek din derkeve bi şiklek xweşiktir. Bêhtir li dinyayê were qebûl kirin. Yani ew jî bawer dikim girêdayî her çiqas tu tecrübe te hene her çiqas êdî di sînema tu nas dikî tu kîjan xalê binerî yani tu wê bigrî dest û wê xweşik bi dîmena mijara xwe bînî ziman mijarek hestê derdora te jî qebûl bike yani. Belê. Di mesela ez bawerim festîvalek we hebû. Tiştekî wisa hebû ne? A sînema bû a çi bû? Ji xwe berê nazê Kurd tahî wisa bêjim. Yani berî salekê me komîna film a Rojava me ava kir. Yani hinek hevalê me ji Bakur hatibûn, hinek ji Başûr, hinek ji Rojhilat, ji hevalên Tirk bi xwe hebûn. Ji xwe gava em behsa sînema dikin, em behsa kesên şoreşger dikin. Yani timî ev hunera han girêdayî kesên şoreşger belkî hinek beşên din hunerê girêdayî propaganda girêdayî yani çawa ê ku bêtir popüler dibêjin yani mesela vêna didin pêş xwedan xwedanasînekê kesayet li pêşê lê di sînema de bêtir kesên şoreşger xebatkarê nane kesên bi vî rengî hat li me xwedî derketin li vê saziyê xwedî derketin Em slavekê ji xwe ji war dişînin. Yanî hevalê Önder Çekar sînarîstekî bi nav û deng jî ji xwe li Tirkiyê gelek xelatên cîhanî jî standine. Hinek hevalên din jî ji hemû perçe Kurdistanê hatin, ji Ewropayê jî hatin. Me xwest em saziyekê bi rengekî komînal ava bikin Rojavayê Kurdistanê û hat avakirin. Me berî salekê salek û sê çar meha me ava kir, me dest perwerdeyê kir, me dest nîşandana filma kir, me gelek şagirt li xwe ve hewandin û me hêdî hêdî piştî perwerdeya wana wana tevlî komînê kir û bi taybet me beşê sînemayê perwerdeya sînema li Akademiya Şehîd Yekta me ava kir. Komîn bi xwe jî li ser perwerdeya wî beşî sekinî. Perwerda wê beşî jî salekê sax berdewam kir. Li gorî wêna 10-12 şagirt jî perwerde dîtin. Piştî ku perwerda xwe dîtin hat ew jî tevlî komînê bûn. Niha yanî em bêjin endamê ku destpêkê tevlî komînê bûn. Anayê ku şagirt jî berî salekê perwerde dîtin. Hejmarekî mezin ji sînemageran çêbû. Yani belkî karê way destpêkê belkî yani wek vê gava yekemînê lê hejmarek kesa çêbûn ku ji sînema hinek astekê fêm bikin, sînemayê hez bikin, xebatekî rojane em dest pê dikin. Me destpêka pirsên te me behsa nîşandana film kir. Wek meselakê giring di rewşa sînemaya Rojava de. Niha em bêtir wê siyasetek me nîşandanê li pêş e, em wê didin pêş. Li gorî wê jî me festîvalekî me xwest festîvalekî nîşandanê. Yani em dibêjin festîval mihrecan ne ku tey mesela xelat hen û pişbirgehîna çekî vî rengî tine lê nîşandana filman ji hemû deverên ku destê me giyayê Me film xwestin sînemager, derhiner. Film Kurdî ne? Kurdî ne nana bi zimanê din jî hene. Kurdî ne, Tirkî ne. Me got her her çar perçe Kurdistanê bi xwe hene. Ji Ewropayê jî hene. Lê mesela sînemager yan jî derhênerên wan Kurd in yan Nana ê Kurd jî hene û ê Tirk jî hene û Fransî jî hene, Ispanî jî hene, Alman jî hene. Yani ji hemû cîhanê wek bêjin em karin navkî navê navnetewî lê bikin. Mesela temaşekirinê yî. Tenê nîşandana filmê yani navê ji xwe Mihrecana Rojava ya nîşandana filmên navneteweyî. Belê. Di bîranîna sînema şewata sînema Amûdê jî em ê çekin 13 meha 11. Yani me xwestî em wê wê rojê wek rojekê şîniyê rojekê êşê tînî bîra me em bikin rojekê şahiyeke ji bo sînema afirandinekî nû ji bo rewşa sînema yani navkirinek nû yani em karin ji bo wê rojê bidin pêş. Wek me got ji Ewropayê hinek film hene ji hemû perçê Kurdistanê. Film wê ku bên? Wê li navenda Mihemed Şêxo giş li Qamişlo li Akademiya Mezopotamya wê bên nîşandan wê li bajarê Serêkanî navendê çand û hunerê li Dêrikê li navendên çand û hunerê wê bên nîşandan li hemû li hersî bajara hemû deverên ku em dikarin li wir film nîşan bidin em ê nîşan bidin. Ji xwe festîval pênc roja berdewam dike. Roja yekê wek vekirinekê heye lê rojên din wê nîşandana filma hebû, wê nirxandin hebe, wê mivan hebin. Me nikarîbû derhnerên van filma yan jî sînemagerên derveyî welat em wana derbasî Rojava bikin ji ber ku em nas dikin herêm dorpêçkirî hinek pirsgirêkên sînora pir pirsgirêkên sînora li cem me hene ê çûn hatinê ê cem me got em ê vê carê gavekî bi vî rengî bavêjin tenê ji bo nîşandanê sala bê em dikarin bikin festîvalekî yan jî mehrecanekî wek pişbirgekê em bi navê navnetewî jî baş lê bikin. Pir baş. Sêzdê meha yazda. Sêzdê mijdarê. Belê. Sefînaz piştî van çend mehên li vir eger pirsek wisa bê kirin di navbêna wexta ku yek tê û dest bi projeyekê dike car cara mirov dişikijî car cara mirov xemgîn dibe car cara jî hêvî mezin çê dibe Di wir de tu çawa piştî van çend meha û danûstendin û em bêjin bi hevala re, bi ciwana re, bi çûn û hatin û sazî û dezgeh û sînemagerî û ew tişta ku serê te de digeriya. Ana wilo hest çawa ne, xewn çawa yî. Yanî wilo tiştekî wilo vekirî. Berî wê ez ê tiştekî ser festîvalê bêjim, dûre em ê vegerin mesela xewna. Ez ê tenê ji bo van fîlmê ku hatine ji min re ji bo festîvalê bêjim. Ji ber ku rojê yanî wek nîşandana fîlman e. Lê ev fîlmê ku ji me re hatine giş fîlmê îsal û sala çûnî ne yanî herî zêde du sal e. Na. Fîlmê taybet ji me re hatine yanî hîn li festîvalê dinyayê digerin. Ne ku fîlmên me ji înternetê daxistine ya me jî anîne derhênerê wan jî fîlmê xwe wek yanî diyariyek ji me re şandine ji ber ku fîlmê wan hîn li festîvala digerin. Û fîlm li her derê jî nayên dîtin. Mesela tenê wê di festîvalê diwerin nîşandan. Pir taybet in, li cem me ne. Wek emanetekî ne yanî. Ev agahiyek baş bû. Erê. Erê. Me lê germ dikin, lê temaşe bikin. Belê. Yani ev film ji xeynî di festîvalê de jî li Sûderê din nema tê nîşandan. Ille heger piştî mesela film nema li festîvalê were nîşandan, Derhênerê we li me bigere bêje welleh wek komîn em dixwazin hûn fîlmê me li bajarê Rojava nîşan bidin. Wê çaxê em ê wek komîtek me nîşandanê heye ji xwe em karê nîşandanê dikin em ê Ew baş bû. Em ê wî yanî wan fîlman nîşan Mesela hêviya. Mesela hêviya. Hêvî tu zanî mesela piştî ez hatim vir piçek hêviyê min kêm bûn. Hevalê min hebû me bi hev re proje dabûn pêş xwe bi hev re me xewnê xwe çêkiribûn. Lê tu tey vir ev der azad e yanî. Yani azad e. Ez li bajarê xwe min. Li cihê xwe min. Ez ê filmekî çêbikim. Ez tu tiştî ji natirsim. Ez diçim saziya xwe derfetê dixwazim ez proja xwe didim pêş ez dibêjim ka van amûra bide min. Heta wek berpirsiyarek vî karî jî ez lê dinerim. Ne wek ez ê wela herim ciyekî û destûrê bixwazim û nizam çi bikim. Ev tişt tu zanî kendirê me germ dike yanî. Ez kengê ez ê proja kî vir çêbikim mesela. Ji xeynî wê jî piştî demekê êdî min ez derbasî kar bûm. Min heval jî nas kirin. Heval jî ne kêmî hevalê min ku min ji wan hez dikir ku min bi wan re proje dabû destê yanî min dixwast bi wan re bixebitim. Cihê wan jî heye lê li vir jî hevalê min pir baş çêbû. Mesela ez dixwazim bi wan re em nîqaş dikin, proje tên pêş, film, kurte film bin, carnan dirêj difikirin, carnan doküment difikirin, carnan karê saziyê çi dibe em dikarin heta proje jî bifikirin lê hundirê me Germ e yanî. Carna şikerandin jî çêdibe ne ku ez nebêjim wala em hatine em dinyê xerab bikin. Lê em dinyê xerab bikin jî. Yani. Gotinên dawî her bira ew mesela hêviyê vê çawayî. Ji hêviyê bêtir ji xwe yanî ew qas mero hêviyê tînin ziman jî Cana ez derf yani ez giringiya vê meselê jî nabînim ji ber ku yani hêvî mana mirov vê derê berxwedana ku tê kirin yani em dibêjin em li vê derê ne. Ew ew mana hanê ji xwe hêvî ji ber ku hêvî heye em berdewam gava hêvî tune bi wê çaxê em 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 xebatekî sexte dikin wê çaxê. Na em xebatekî pir bi ji dil û û ji can em dikin yanî û ez dixwazim tenê ew xebatên ê ku van salan hat kirin. Yani heval ana Sevînaz behs kir ku ji nû ve hatî lê hinek hevalê me yê ku bi vê derê xebat dikirin. Mesela heval nebûn îşê wan ji karê sînema tune bû. Lê dîtin pêwîstiyek bi belgekirinê heye. Pêwîstiyên ku vê ev ev dîmena vê şoreşê bê tesbîtkirin ew kesana. Wek helbestvan Xoşman Qado, wek Hozan Xişo, wek gelek kesên ku li vê derê Diyar Hiso. Ewana kesên wek destpêkê me xwest em li vê derê hinek belge filmê me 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 komkujiya Şengalê belge kir, me şerê Serêkaniyê belge kir. Mesela arşîfê. Mesela arşîfê yanî wek dîmenekî sînema yanî. Belê belê. Yanî em xwest van kesab navînim ew ew hêviya me yanî xebatên ku vî rengî kirin ew pîroziya hanê ew hêviya me. Hêviya te jî baş bû. Lê bi her hal ez pir kêfxweş bûm. Bi rastî ez xwe ez pê nehesiyam. 45 deqeyê me xelas bûn. Spasiya pir germ ji bo amadebûna we. Her wiha min xatirkî pir germ ji temaşevan û bînerên xwe jî bixwazim hem bi navê xwe û hem jî bi navê we. Temaşevan û bînerên hêja. Dawiya bernameyê bi hêviya hefteyek din dîsa em hevdû bibînin bi navê xwe navê Mehmedê Hüseynî ji bajarê Qamişlo û mêvanên min jî du sînemagerên delal ku kêfa min pir ciwar tê Şêroyê Hindê û Sefînaz Evdikê spasiyek pir germ em hersî bi hev re xatirekî pir germ ji we dixwazin heta carek din em hevdû bibînin hûn di xêr û xweşiyê de bimînin şev xweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.